Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Tiştê muhîm bizane, piştra nebe poşmane. Belê carek ji caran rehme li dê û bavê temaşevan û haziran. Dibê demekê pîrekekî ku zaroka wê di pêçokê de bû di ber şikeftekê de diçê û dengek tê ye, dibê di vê şikeftê de her çi tiştê bi qîmet, cewher û zêr û zîv hene. Belê dema te heşt deqe ye. Wexta tu ket şikeftê tu çi dixwazê rajê, belê tiştê muhîm ji bîr nek, lewra devê şikeftê ku bê girtin hew vedibe. Pîrek bi zaroka xwenî di pêçokê de dikeve hundirê şikeftê. Hişê wê ji serê wê diçe. Lewra komê zêr û zîv û cewher û yaqût tijî bû. Divê pîrek zarokê xwenî pêçokê datîne erdê û radije zêr û zîva. Dibe gerdan û bazin û dibe stê xwe û paşila xwe û dawa xwe tije zêr û zîv heta ku karibe radijê. Dibê demek deng dîse jê tê. Dibê dem heşt deqe ye. Derî bê girtin venabe, tiştê muhîm ji bîr neke. Dibê pîrek dibê hema hema kirî di hundirê şikeftê de mabû mabaye û xwe davê derve. Dibê çawa xwe xwe davê derve deriyê şikeftê lê tê girtin. Dibê pîrek bi kêf û coş û di wê kelecanê de goteyî zêr û zîv û yaqût û mercan û stê wê tije, destê wê tije, paşila wê tije û dawa wê tije zêr û zîv yanî weke dinya giş bûye ê wê dibê çawa li xwe hay dibe nerigo pitika xwe, bebeka xwe Yanî zareka xwe nî pêçokê di hundirê şikeftê ji bîr kiriye. Li xwe dixe, dike hewar û qîrîn û nalîn, belê bê fêde şikeft venabe. Lewra berê jêr hatibû gotin, wext heşt deqe ye, tiştê muhîm ji bîr nek, deriyê şikeftê bê girtin nema vedibe. Belê ev meselok xweş. Jiyan bi dersa dibe geş. Temaşevanên ezîz ka binerin bê ji vê meselokê em karin ji xwer çi ders û şîreta bistênin. Şikeft mîna dinyê ye. Dinya û jiyana dinyayê jî bi jî bi gelek tiştan hatiye neqşandin û xemilandin. Gelek caran mirov hemberî neqş û xemla dinyê xwe ji bîr dike, hişê mirov ji serê mirov diçe. Heşt deqîqe mîna 80 salên dinyê ye. Çawa heşt deqîqe weke av diherike û dibûre, wisa bi temsîlî 80 salên dinyê jî wek avê diherike û dibûre. Piştî heşt deqîqe girtina deriyê şikeftê mîna mirina mirov e. Deriyê derî çawa qet'î venabe, wisa piştî dem qediya qet deriyê jiyana dinyê carek di li mirov venabin. Tiştê muhîm ji nikê re pitika wê bû. Zaroka wî di pêçokê de bû. Bêşek ji mirov re tiştê muhîm xebata ji bo axiretê ye, taet û îbadet e. Çewa jinika ku pitika wê di şikeftê de ji bîr kir para wê ma axû nalîn û hewar û girîn, mirov ên ku di jiyana dinyê de xebata ji bo axiretê, taet û îbadetê ji bîr bike, para wî jî bi tenê xesaret, ax û nalîn be. Gotina dawî Xweda me neke ji wan kesê ku di jiyana dinyê de axiretê ji bîr dikin, me bike ji wan kesên ku jiyana xwe bi armanca axiretê xweşik dikin. De hadê niha bi xatirê we şeva we yî mayî xweş. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.